هەڵبژاردنی نیوەی خولی سەرۆکایەتی زۆر نزیک بۆتەوە. کۆمەڵێک دۆسەی گرنگ وەک دۆسەی هەڵاوسانی ئابووری و بەرزبوونەوەی نرخی گاز و پرسی کۆچبەران تێکڕا کاریگەری دروست دەکەن لەسەر هەژمونی دەنگدانەکە. بۆ ئەو مەبەستە هاوکارمان نەجیب باڵاییمان لەگەڵدایە لە واشنتنەوە. ئەم کاتت باش نەجیب. ئەو کاتت باش کاکیاسم. ئەم هەڵبژاردنە چەند گرنگە بۆ خەڵک بە تایبەتی بۆ گەنجانی ئەمریکا؟ بەڵێ ئاسو وەک دەزانی و هەڵبژاردنên نیوا دەمێ ئانکو میت تێرمێ gelek nêzik bûne û wekeve jî got ku Georgia dengdana pêşwext hatiye destpêkirin ev helbijartinên nîvdemê yên desalatê gelek giringin bi taybet bû gencan wek dibînin ku rêjeya helawsanê pirsa aborî pirseka pêşîne ji ber ku rêjeya helawsanê bilind bûye û her wisa hind rapirsiyên vê dawiyê yên hefteyên dawiyê jî didin diyarkirin û rêjeya bêkariyê jî bilind bûye ev pirse rast dê bandora xwe bel ser dengdana dengderê Emerîkî û pirsên weke ji ber birina zarokan abortion ya berî demekê biryara wê derket û yasaya wê derçû her wisa pirsa ya xurtan girêdayî xurtan ew biryara serokatiyê ya ku dê lêborîna deynên xwendekaran ji 10 heta 20,000 dolaran lêborîn hebe ew ji wê bandoreke rast li van helbijartinan bike wek tê zanîn jî ku hejmareke zêde ya xurtan divên helbijartinên ku cida ji mîterma 2018 wê mafê dengdanê hebe ew ji wê bandoreke rast li van helbijartinan bike. بەڵێ نەجیب دوای دەرچوونی یاسای کۆنتڕۆڵکردنی چەک لە ئەمریکا هێشتا تەقەکردن و کوشتن بەردەوامە لە ویلایەتەکانی ئەمریکا. دەستگای پەیوەندیدار دەربارەی ئەم دیاردەیە چی دەڵێت و چ پەیوەندێکی هەیە بە هەڵبژاردنەکەشەوە؟ ئاسو وەک دەزانی و gelek saziyên taybet yên statîstîk û serhejmariya van çalakiyên ku şiddet xweratînin hene ji wana Gun Violence Archive an ku saziya arşîvkirina tundiya biçekan ew dibêje di malpera xwe de ku rojane ebdê dike nû dike dibêje ku di îsal dat heta van neh mehan da 35,424 kes ku heta îro 18 Oktoberê ye hatine kuştin bi teqekirinê û wan çalakiyên ku çek ji encama çekê û belavbûna çekê hatine pêk hatine her wisa girêdana wê bi helbijartinan jî wê bandora xwe li ser pirsa ewlekariyê bike ji ber ku hemî malbat dixwazin zarokê wan kesûkarê wan li dibistana li cihên giştî bi ewle bin û serbest bijîn û bi rehetî û tenayî bê ku rastî hêrişên çekdarî bên bijîn. بەڵێ نەجیب هەڵبەت یەک پرسی زۆر گرنگەیە پرسی کۆچ یەکێکە لە ئاڵنگارەکانی بەردەم هەڵبژاردنەکە. بەڵێ ئاسو کوچبەری وەک دەزانی gelek zêde bûye bi taybet piştî ku şerê Rûsya li Ukrayna bi cihatî û her wisa ew alûziyên ku li Rojhilata navîn hene bandora xwe gelek li ser koçberiyê kiriye. Hejmareke zêde ya koçberan hatine Emerîka bi taybet ji Efganistanê ji Ukrayna û ji welatên Emerîka Latînî niha pirsgirêka ya sereke li ser sinûrên yên Meksîk û Emerîkaya ku gelek alûzî li wê derê hene û rastî jî heta niha alûziyeke mezin nakûkê mezin navbeyna her du partiyên sereke de heye demokrat û komariyan li ser pirsa koçberiyê. بەڵێ زۆر سپاس نەجیب هەربژین. سپاس.